Mêvanê me îro Reşîdê Kurd e. Biçi bi pirtûka xwe kerwan. Reşîdê Kurd kî ye? Ew nivîskar, helbestvan, siyasetmedarekî Kurd e. Di sala 1910 de li Dêrika Çiyayê mazî hatiye dinyayê. Hê di ciwaniya xwe de ketiye nava têkoşînê. Di destpêka 1930 de çend caran di wê derê tê binçavkirin, tê girtin û berdan. Mêzetke çare tune ye ji mecbûrî direve binxetê. Lê binxetê jî nasekine. Li wê derê jî têkoşîna xwe dewam dike. Reşîdê Kurd li binxetê jî çend caran tê binçavkirin û tê girtin. Ev pirtûka ku aniha li ber destê me yek beşek mezin a jê li girtîgehê hatiye nivîsandin. Di sala 1947 de dema girtiye bi nexweşiya kezebê dikeve. Ev nexweşî wê biba sedema mirina wî. Ew têkoşîna xwe jî nivîsa xwe jî dewam dike. Di pirtûka li ber dest de divê kerwanê de 10 helbest, çîrokek û 2 nivîsên wî hene. Ji wan 10 helbestan 7 jê li girtîgehê hatin nivîsandin. Bersiv, Oktober, Sorim, Riya Azadan, Roja me, Kerwan û Zindan. Nivîsên wî di hawarê de hatine weşandin. Paşê di stêrê de hatine weşandin. Lê têkoşînê gelek zehmetî lê kiriye. Nexweş dikeve, dîsa vê têkoşîna xwe, vê nivîsa xwe dewam dike. Ji bilî helbest û çîrok û nivîsan, pirtûkek li ser rêziman bi navê Rêzimana Zimanê Kurmancî amade dike û li Şamê çap dike. Dixwaze vê pirtûkê li cihên din jî çap bike, bigihîne gelek kesan ji bo vê yekê diçe yerî wanê. Lê bi ser nakeve. Axir, di pirtûka li ber destê me de berhemên wî hene. Ev nexweşiya wî tesîrek giran li ser dike. Li wan derdoran nikare derman bike, loma diçe Romanyayê. Diçe Romanyayê ji bo dermankirinê lê êdî dereng e. Ji ber çare nîne, carek din vedigere binxetê û roja 20 Rêbendana 1968 canê xwe ji dest dide. Ji Reşîdê Kurd ev nivîs, ev helbest û ev çîrok ji me re mane. Ew jî di kerwanê de hatine çapkirin û ji weşanxaneya lîsê derketiye. Kerwan bi vî awayî nivîsên tê de, helbestên tê de berî niha bi 7-8 not salî hatin nivîsandin. Loma êdî yek ji klasîkên Kurdî ye û loma jî îro mêvanê 3 dexeyê me ye.